Elhamdülillahi Rabbil alemin ve bihi nesta'in. Peygamberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem dibêjtin Thalathu da'awatin mustecabat. Sê duayê tey it qebîl in, diêne qebîlkirin. Pişîngî hêşta tekîd kir. Ne got diêne qebîlkirin bes û xelas. Ne got la şekke fîhîn. Çi guman tê de nîne. Çi şik tê de nîne ku ev sê duayê tenê diêne qebîlkirin. Sehkê ev duayê tenê kî şikin? Aya tu sinfekê ji van sinfê tenê an ne? Eger e da vî da van duayê te gelek bi xwe bikey, çunkî duayê di vî cûrê mirova qebîl dibin. Û Pêxemberî aleyhî selatû selam ya gotî bêguman qebîl dibin. Êkî ji wan e gotî de'wetul mezlûm. Ew kesê zulm lê tête kirin. Eger ji layê kesekî ve zulm li te bête kirin, wextê tu dua dikey, Xwedê wî heqî bo te bizivirîntin ev dua henê qebîl dibîtin. Herwesa cûrê duê we de'wetul musafir. Duaya mirovê misafir. Wextê tu qesta cihekî dikey, seferekê dikey, çiye geştekê, tu misafir î. Demê tu misafir bî seferê de duat qebîl in bira. Bi xwe dua bike, duayê hidayetê, duayê xêr û bereketê, duayê parastina ji xirabiya. Dua seferê de qebîl in. Her wesa heta ew kesê çite seferê bêjî bo te dua biketin. Çunkî duayên misafirê qebîl in. Û gotî we de'wetul walîdî ala weledihî. Duaya babî li ser eyalî. Wextê nifrîna lê diketin ha ev deybabê tenê geleka xeter e. Pêxemberê Xwedê aleyhî selam selam çi gotî? Gotî qebîl dibin. Lewma hişyar be. Ez bila deybab nifrîna li eyalê xwe neke neve adetekê gelekê kirêt e. Wextê tu nifrîna li wan dikê Pêxemberê Xwedê gotî bêguman qebîl dibin. Bêguman qebîl bin. Îzan haletê exîrê de hişyarî duakirinê be tu haletê de. Her du haletê ewilê Bi xwe dua tê de bike duat qebîl in. Her wesa ew kesê zulmê dike te şiyar be. Ew kesê tu zulmê lê dikey Xwedê duayê tu wî belaş nabe tê qebîl ket û di tola wî ji te ête vekirin. Welhamdulillahî Rabbil Alemin.